Dema baş be, ez Ebdulfetah Ehmedê Hecî Sebrî ji gundê Xirbicimo ez bi we re. Ev gund gundê Asî ye, girêdayî bajarê Til Temir. Dûrî Til Temir dor 17 kîlometre. Bakur Rojhilatî Til Temir dikeve. Ev gund tê pêk tê bi 57 mal hetanî 60 malê. Ev gund giş Kurd in. Ev gund Ev gund karê wan ê ziraetê yî, dewara xwedî dikin. Karê wan ekterê pir ziraet e. Ev gund dor teqrîben dor 600 kesî hetanî 500 kesî tê de heyî di vî gundî de.